Navê Xwedê mezin û dilovan. Xwişk û birayê xweş tevî. Zor zor spasiya we dikem. Bo vê derfeta xweş. Her wextekê فرسەت بۆ مە ڕێ بکەویت و وەیت بەڕێز ببینین بۆ مە خۆشترین وەختن. من فەرزانێ کو بخزمەتە وە بگەم بۆ هندێ سەر بابەتێ ڕفراندومێ ئەو تشتێ کو لازم بیتن بۆ وە بێتە ڕوونکردن. ڕەنگە گەلەک وێ پرسیارێ بکەن بێژن بۆ بڕیار هاتە دان کو ڕفراندوم بێتە کردن، بۆ نوکە ئەو بڕیار هاتە دان. بەرسڤا ڤێ پرسیارێ قەت ئەم زۆر تاخیرین، پێدڤیا مە زووتر ڤە بڕیارە دابا وەکو گەلێ کوردستانێ. بۆ چ ڤە بڕیارە هاتە دان؟ چونکی ئەسڵێ خۆ هەل ڕۆژا کو دەوڵەتا عێراقێ هاتیە دامەزراندن پشتی جەنگا جیهانیا یەکەم سەوی بنەمایە هاتە دامەزراندن کو شەراکەتە بەینا کورد و عەرەب و هەمە پێکهاتێ دی. هنگ خود زانن پشکامە لوێ شەراکەتێ چ بوێ، چ بسەرێ مە ئینا، چ کارەسات بسەرێ بە ملەتێ ئینا و دەڤەرا ئامێدیێ ئێکەل وا شاهدێ زیندی هەتا دنیا هەیە خودێ چ کارەساتەک بسەرێ گەلێ کوردستانێ هات. نە گوند بوومە هێڵان، ئەنفال کرین، کیمیاباران کرین، گوندێت مە وێران کرن. هێشتاش جەنابێ وانت نەڕازینە و ئەگەر ئەم دەعوا حەقی خۆ بکەین. پشتی 2003 کو ڕژێما بەعس ڕووخیای، مە گوت دەرفەتەکە تازەیە بۆ مە هەمیا، بۆ کوردا، بۆ عەرەبا، تورکمانا، کلدانا، ئاشووریا، سریانا، ئەرمەنا، بسڵمانا، مەسیحیا، ئێزدیا، هەمە دین و مەزهەبا. عێراقەکە تازە دروست بکەین سە بنەمایێ برایەتیێ، یەکسانیێ، شەراکەتێ و ئەو کارەساتێت بەرینە هاوسەرێ هەمە ملەت هاتێ جارەکا دی دووبارە نەبنەوە. نیەتەکە پاکش، دڵێکی پاکش چووینە بەغدا بۆندێ کو وێ عێراقێ دروست بکەین. ئەمما پشتی مدەتێکی کێم بوومە دەرکەفت کو هەمان و هەمان عەقلیەتە. مشکلە مەزن و سەرەکی ئەڤەیە برادەرێت مە ل بەغدا شەراکەتێ قەبوول ناکەن. پشتی ڤە هەمە کارەساتێ بسە ڤە ملەتێ خەڵکێ کوردستانێ دهاتەی. پشتی ئەف هەمە شەهیدێت قەهرەمان. وەڵڵاهی پامیش خزمەتکاریێ بووە قەبوول ناکەن. شەراکەت نەهێڵا. شەراکەت نەهێڵا، تەوافوق نەهێڵا، هەڤسەنگی نەهێڵا. موجبی دستور ئەو دستوری کو پێشێل کری. پێشمەرگە بەشەکە مەنزومە بەرگرییا عێراقێ 10 ساڵ ئەم مفاوەزاتە دابن گەلوان و قانونێک دەرکەن حەقی پێشمەرگەی بدەن چەک و تەقەمەنی و بودجەی نەکرد. دو ساعەتا قانون بۆ حەشدا شەعبی دەرکرد. مادە 140 وەختێ دەستور هاتیە دانان ساڵە 2005. Û ez bi xwe 53 roja li Bexda mame ve wê fetrê. Heta destûr hate siyaxekirin û bo melumatê te weş 36 sarox li meqerê me dan hingî wê fetra ku ez li wêrê heresê min şehîd bin, birîndarî ji bin. Ema em hemayne ve li Bexda bo hindê de destûrekê we bête siyaxekirin ku em ê jî îsrahetê bikin, xelkê dî jî îsrahetê bike, her kesek mafê xwe û erkê xwe bizanîtin. Ema destûr bes bû fetreyekê bû heta pê xwe qayim kirin. Ew ê ku me tesewir kir hevpeymanê me ne. Madde 140 me qebûl kir ku ew navçê ku ew dibênê mutenazi eleyha û em dibênê navçê Kurdistaniyê dervey herêmê. Ne li ber hindê me şikek hebû ku Kurdistaniyeta van van deveran e. Ama madem rêkek heye bi destûrî, bi yasayî ev e bête helkirin, me şew pê xweştir bû. Me nevê muşkîle dirust bibin, me divê her rêk her wextê mecal hebî bi rêkeke aştiyane, lêk tê geştin, rêz lêk dî girtin, wellahî me ew me ew çareser pê xweştir in. Ama her wan bi xwe madde 140 cibicî nekir û û qirar bi tiviya bi nihayeta sala 2007 madde 140 temam biba wa bi xwe got madde 140 mir. Ev rû ku behsê behsê madde 140 dikin, behsê destûr dikin li neçariye û nexwe eger bawerî pê ba da berî nûke cibicî kin. Destûr, ew destûrê ku ev şev û roj nûke dibêjin, ev biryara xelkê Kurdistanê ne ya destûrî ye. Herê ev heme biryarê tingu day, ev heme xedr û zulma hingû li xelkê Kurdistanê kirêy, hingû nanê xelkê Kurdistanê birî, hingû kam destûr hingû ve qirare dan. Li dîbaca destûrê de ew ew destûrê ku ew ew destûrê ku ew pê dixurin û dibêjin me muxalifa destûriya kirey Wa çi qîmet bo wi destûrê nehêlane. Di wi destûrê de feqereyeke hey zor zor ya ron û aşkira ye. Û çawa bi erebî hatiye nivîsîn ez dê wesa dê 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 xwînim. İnnel iltizame bihada destûr yehfizu lil Iraq ittihadehu'l hurr. Ew ê di erebî zan zor baş mana wê tê digen. Îttîhadehu'l hurr yanî çi? Yanî arezûmendane me îxtiyara kirê em dê dige birayê xwe yê ereb jîn. Wê wa birayetî qebûl nekir. Wa şeraket qebûl nekir. Madem ding qebûl neken, xwe dê rêkêş berden. Xwe nerazî neken. Heyk li mala xwe em dostê têk û birayê têk. Behsê zorîna siyasî dikin. Nûke ev bid'eye ayîna ye derê. Zorîna siyasî yanî nehêlana parlemanê fedralî fedralî yanî vegeriyan bo parlemanê mecmueyeka şofînî ya. Her wekû îsbat kir. Îsbat kir li nedana heqê pêşmergey, nehêlana derçûna qanûnekê bo pêşmergey û bi du saeta bo Heşda Şe'bî derkir. Her wekû berî du sê roja qanûn derkir û biryar derkir dijî referandûmê û dûnê biryar derkir dê parêzgarê Kerkûkê laden çunkî helwêstekê neteweyî û yê nîştîmanî nîşan da. Tabii bersiva me bersiva bersiva me bo bo vane ew e. Ew parlemanê ku bi şikley bît û vê bi navê zorînê herçî tiştê ziddê gelê Kurdistanê li sema ferz biket, em ê ji dê beyne wan qirarêt we nagene Kurdistanê û xwe mandî nekin. Nûke dibêne me lazim e eger her dî referandûmê şiken bes lazim e vegerêne ve bo xetê kesik, xetê sewz. Hûn zanin xetê sewz kî ye? Xetê sewz ew xetê temasê bûye ku heta roja rûxana Rijêma Be'z sala 2003 xeta temasê bû beyna Pêşmergey û Ceyşê Iraqê. Yanî vegerê ve bû nik Alûka Amêdiyê, el Duhokê, vegerê ve bû 10 kîlometra cinûbê Hevlêrê, Kerkûk hîç, Xaneqîn hîç, Şingar hîç, Zimar hîç, Mexmûr hîç, eve heme diviya tu berdeyî. Heme şehîdêt me yêt ku me day bo xatira bo vê rêbazê û bo serkeftinê û serxwebûna Kurdistanê. Bes ev şehîdêt ku di vi şerê DAIŞ de hatiye danan û ev heme nawçêt ku ew revî û teslîm kirî, pêşmergeyê azad kirî bi xwîna xwe, hink zanin ka dê me çi qehreman li dest dan, me çi ezîz li dest dan heta ve nawçehe hatine pakijkirin. Paşî kê kê gotiye ev ev sinorê Kurdistanê em hazir nîne yek deqîqeş munaqeşê li ser sinorê bikin. Xuşk û birayê berkeftî me du rêkê li pêş yan Dê bindestiyê qebûl keyn yan dê berev serxwebûnê çîn. Me hemû rêk tecrûbe kirin. Me hemû rêk tecrûbe kirin. Xwedê ser şehade me bi niyeteka pakij me viya destê birayetiyê bo hemiya dirêj bikeyn. Me lamerkezî tecrûbe kir. Otonomî tecrûbe kir. Federalî tecrûbe kir, ev e netîcê wê ye. Pisyar, Erê gelo em cîranê baş bîn û dostê têk bîn û hevkarê têk bîn baştir e yan nexêr em birayê têk în û bi zor dê têk dê têk hewş da bîn û hem rojê dê bi hevkayê ku du ve bîn ne ew îsrahetê bikin û ne em. Kî baştir e? Mucazefe belê mucazefeya tê de. Bes bawer bikin mucazefa çaverê bîn û pêngavên nehavêjîn pêngavê pêwîst Ew mucazefe gelek xetertir e li wê ku tu biryarê bidey. Mesele lêre de îrade ye. Lazim e îrada ve gelê Kurdistanê ya bi quwet bît. Îrada we ya bi quwet bît. Wextî îrade ya bi quwet bît, destkeftîşê misoger e dihête dest. Helwêstê dewlî. Ekîd hink heme mutabaa exbara dikin û mesela referandûmê ew ye babetekê zorê giring se heme medya cîhanê de. Qet me negotiye ev dewlete yan ve dewlete we'dê daye me û dihêt dê bû me serxwebûnê bi diyarî înît. Eger em lîvya hindê bîn ve dewlete dihên bêne me fermûn gelê Kurdistanê eve serxwebûna hingû wellahî heta em saxîn û heta dinya heye em wê nabînîn. Tu lazim e de'wa heqê xwe bikey. Xwîna xwîna gelê Kurdistanê day pişka deh serxwebûna yan ne yek serxwebûnê. Kesek nehatiye ve dewlete bêne me em ziddê heqê wey ne. Bibêjin em ziddê serxwebûnê ne. Em ziddê referandûmê ne. Bes dibêjin ev e wext niye. Wextê niye. Baş e kengî wext e? Kengî wext e? Bêjine me. Çi cewab vê nîne? Behsê daxwazê dêl mekin, tecîl kin. Dûnê ji wev deng min bû her ser vê babetê. Ez yek rîca dêl hingo kem. Yek yek hîviyê dêl wekem. Zor xop exbarê telefizyona û axifina vey û yêdî zor xo pê ve muşeweş nekin. Heta heta evro heta evroj ew bedîlê ew bedîlê Ku ciyê referandûmê vegirît bo me ew bedîl niye, nehatiye bo me. Referandûm wesîle ye. Referandûm amraz e bo serxwebûnê. Referandûm hedef niye bo me. Referandûm wesîle ye. Serxwebûn hedef e bo me. Kerem ken, Vatê referandûmê wi bedîle bo me bînin, referandûm eslan pêwîst nake. Emma referandûmê tecîl ken, dê vê bo hûn got bêjîn û dê vê ken me we'd zorê di gulê bû, çi we'dî ji neynoyîne cî, referandûmê tecîl nakeyn. و çunkî min wê bihîstey min yê bihîstey ku teqrîben du dilyeke peyda bû netîcê axifnêt ev û yêdî û yêdî şer'iyet xelkê Kurdistanê dê şer'iyetê de te referandûmê ne li derve dê şer'iyetê de ne me. Pisyara me ji bo wan ew e, bêne me referandûmê tecîl kin, çu bedîlaş neden. Ka ka me badeyê tingo? Ka ew îdîa hingo mafê mirova? Ka ew îdîa hingo hiqûqê însan? Ka ew me îdîatê tingo demokrasî? Ka me tesewir kir dê padaştê gelê Kurdistanê netîcê xwîna va heme şehîda û istora DAIŞ'a pêşmerga têk şikand dê hin bêjin gelê Kurdistanê heqê we ye. Madem ew muarizê bikin em îş hinde hesabê bo reya yek beşere nakin. Dûmayê min divê ez bêjim tewsiya min ew e xwe ragir bin Guhê xwe nedene qese û qeselûk û tesrîhatêt ev û yêt dî. Îrada we ya bi quwet bît. Em dê beref referandûmê çîn û înşallah dê giyanê şehîdêt xwe şad keyn, dê dilê daykê şehîda xweş keyn û dê û dê qerê qerê wan şehîd û wan qehremana Xwedê ferzetê bide bideyne ve ewî ji tenha serxwebûn e. Eger ne seri dê li ser daneyin wekû wan şehîda. Mesela pêkvejiyanê û parastina mebadeyê xwe lazim e tesrîhatê nizm Yê îstîfzazî yê kesekê li Bexda yan her cihekê tesîrê li we neket. Mesela pêkvejiyanê birayetiya me wekû milet, Kurd, Ereb, Turkuman, azadiya dîn û ayîna bisilman, mesîhî, êzidî eve beşek in li ferhengê me, li terîxa me û lazim e bimînin beşek li xwîna me heta ku Jiyan giyanê me de bî lazim e em pabendî van binemayane bîn. Nabî rêkê biden nabî rêkê biden tiştê xelet bête kirin alayê çi dewlet çi dewleta û çi kesaş nehêne sotin çunkî. Riftareka xelet e, riftareka dûr e li rewiştê berzê gelê Kurdistanê. Min divê we dilniya bikem ku ev e biryara biryareka biwêr bi roja heftê Huzeyranê biryara xelkê Kurdistanê ye, biryara heme hizbêt Kurdistanî ye, biryara take şexs niye, biryara yek hizb û du hizb niye û ewê ku nevêtin vê şerefê beşdar bîtin ew bû metrûke keyfa xwe ye. Ema ev e biryara gelê Kurdistanê ye. Û dûmayê ava tinêrîn bo giyanê paqijê şehîdêt Kurd û Kurdistanê û şehîdêt azadiyê li hemû cîhanê. Silav bo pêşmergêt qehreman, silav bo we cemawerê devera Amêdiya têkoşer û qehreman. Û her bijî Kurd û Kurdistan. We zor spas û înşallah dewleta dahatî dewleta federalî demokratî dê bît. Bo me hemiya bê ferq û cidayî bi yeksanî Kurd û Ereb û Tirkoman û Bisilman û Mesîhî û hemû vêkira. Zor spas. Mizgînî.